Xezal xezal rîbariyê Çavê xezala min reş û beleke nehezekilê Sibhaniyê Zêkilê Sibhanî em xezala xwe li me kibû giranî li min xezala xwe Ev 25 26 sal e serokatiya me girtiye neybana çar dîwar de ye û em çê jê nizanê û ev çar sal e jî bê agahî ye ne ebûqat ne aîle ne çi kes em nizanê yanê durma û çi hal de ye em nizanê ka jiyana û çawa ye em nizanê ka çi lê hatiye em çi agahiyê me ji serokatî nîne em vê tecrîda ser serokatî em şermezar tên em Bijîn cihê cihê şermezarkirinê ye, cihê rûreşkirinê ye ji bo dewleta Tirk û ji bo dewleta navnetewî. Em êdî tehmila me nemaye ji bo serokatiya me her tiştê me em vê govê her tiştê me serokatiya me ye. Me jê me, rihê me, çavê me, hemî tiştê me vê govê serokatiya me ye. Tevayî dinyayê hemî hem dewletên yabancî hem dewletên dina Ewropa hem dewletên başûr û bakur ji bo serokatî çalakî dest pê kîne. Ev e çend heyv e, çend sal e rastî em Ji bo serokatî her kesê ketiye çalakiyê ketiye roja mênê ji bo serokatî wekî Bakur hefsiyên me zîndanên me yanê zîndanê de ji bo serokatî ketine çalakiyê û em hemî dinya bi re rabî ser xwe ji bo serokatî vê vê neheqiyê vê zulmê ser serokatiya xwe em rakeyn. Ji bo serokatî jî em ve salekê ez wargeha Şêx Rostem Cûdî me destpêk çalakiyê me destpêkê ve sala xwe temam kir. Ji bo wê salê jî rastî hewldanên me, tewlbûna me û bernameyên me di vê çalakiyê de weşandîn rastî cihê textî ye, cihê şanaziyê ye, cihê keyfxweşiyê ye. Yanî rastî hem rolê xwe, hem tewlbûna xwe, hem meşê xwe, hem daxuyaniyê xwe, hem ji bo serokatî me çi xwestiye me hêla jina de, hêla ciwana de, hêla pîra de, hêla zalama de Rastî bername me têr û tijî kiribû. Ev erkê li ser milê me dayika ji bo serokatî çi nayê te gotin. Eke di mijara bo serokatî her kesê yanî ne germê zanin, ne birsîtî zanin, ne têhnî zanin ji bo serokatî em rihê xwe jî bidin, em feda bikin hê şikê me. Wekî bername se şehîde hebû, wekî felsefa serokatî, wekî perwerde, wekî şerê tunêla de me sêh kir, wekî dahinê daxuanî bûn, wekî perwerde ya rastî kitabê serokatî, felsefa serokatî ji bo milet, ji bo gencan, ji bo dayîka tat xwendin. Rastî fewdeyeke xweş bû nava vê çalakiyê de çend bername me dest pê kîne yanî wekî Şevbirk bûn, wekî stran bûn, wekî hemî tişt yanî rastî me dest pê kiriye û hêj bêt xwestin jî hin niha şûn de jî çend bête xwestin dîsa em ê ji bo serokatiya xwe çi bête xwestin em ê bikin. Ji bo çalakiya me reng bide, coş bide rastî dayikên me ev ê hunermend, ev ê dengbêj, ev ê rengê wan ciwaniya wan rastî reng da ciwanê çalakiya me. Hem stranê xwe, hem coşa xwe, hem sohbetê xwe, hem telbûna xwe rastî mirov cihê keyfxweşiyê bû, cihê şanaziyê bû. Em çi bête xwestin wekî jin, wekî jinê wargehê rastî çi bête xwestin jinê wargehê hem coşa xwe, hem hezkirinê xwe, hem sohbetê xwe, hem nîqaşê ser serokatî û wextê berê û hemî hatin wê cem hem kom bûn cana sih jin, cana 50 jin, cana 20 jin, cana sih jina derbas nedikin hemî kom bûn wê derê û cana stran bûn, cana keyfxweşî bû, cana sohbet bû, cana rastî perwerde dan, rastî ev cihê keyfxweşî ye, cihê serbilindahî ye ji bo me bo jinê wargehê. Em dixwazin serokatî fizîkî nav me de azad bibît. Rastî ew felsefa serokatî û ew mafê serokatî daye jina, rastî berê berê hêj PKK nerabû, hêj serokatî nerabû, mafê jinê nebû. Çi wata jinê nebû. Pîş serokatî rabûyî û ev mafe da jinê û jin bi xwe hate serokatî ve hate girêdan û ew bandora ser serokatî ser jina rastî ew mafê serokatî daye jina. Rastî çi serokê dinyayê wekî serokê me maf nedaye jina. Serokatî maf da jinê, çavê jinê vekin, jin xwe nas kir, jin zanî bedenê jinê jinê ye, ser jinê baza nayê kirin. Em vê tiştê em sipahanê hemî jin wekî çawa bêjin xwe hezkirinê xwe ji bo serokatî rewa dike. Bêjin serokekî hosa em spasiya vê serokî dikin. Ji bo wê çendê jinê hemî jinê diyan wargehê. Bijin canê me jî bît, rihê me jî bît em ê bo serokatiya xwe feda kîn. Piştî serokatî derketî hêve jin hate qastî wesa ku min bêjî jin heye. Bê jin nebû. Bê çi jin nebûn. Piştî serokatî hat derketî û ev felsefa serokatî derketî û ev diya serokatî derketî jin jinê xwe vegeriya jin bêje em malê xwe me ez xwedî xwe me. Berê xwedî birayî bû, xwedî mê bû, xwedî bav bû. Niha jin serê xwe dikarî her tiştekê bike. Ji bo çi? Ew felsefa serokatî, ew rihê serokatî ya jinê, jin xwe hate naskirin, jin cisaret kir, jin hêza xwe xwe parast. Ji bo wê çendê em hemî jin vê gavê rihê we bi serokatiyê re girêdaye. Canê we, rihê we, mejiyê we hemî serokatî ye. Em wekî jinê wargehê em rastî rexnê rexnê me ser spîtî hene. Em rexne dikeyn, em şermezar dikeyn ku erk û berpirsiyarê xwe bigî ser milê xwe. Îro pê ve ji serokatiya me agahî bigît. Ne em bêjin em hîvî spîtî dikîn. Erkê wê ye. Çawa hemî dinya vê gavê xweyî nasnama xwe xweyî, axa xwe xweyî, her tiştê xwe derkeve jî nasnama me û rihê me û hemî tiştê me serokatiya me ye. Em dîsa bangawaziyê li CPT dikin bila CPT ev ku berpirsyariya xwe dane ser xwe rojekê rojekê nêzîktir rabî ser xwe û biçit Îmralê ka duruma serokatiya me çi ye û ku hinê helwestê miletê Kurd bizanît. Bizanît ku miletê Kurd serokatiya xwe vegêdeye û helwestê me Bibînît û bizanît û berpirsyariya xwe bîn di cih. Em dîsa bangawaziya me ji bo gelê Kurd heye, ji bo gelê dibêje welatparêz im, ji bo gelê dibêje te ez xwedî xwedî şeref û namîs im, xwedî wijdan bî, xwedî keref û namîsê xwe derkevî, rabî ser xwe ji bo serokatiya me, ji bo gêliya me yê serê çiya vê gavê li ber xwe den, hemberî vê dijminê hov. Em ê Bangawaziyê dikin bila her kesê rabî ser xwe pêşiya vê şerê jî bigît. Îşela em ê bi ser kevî, îşela dê dijmin binkevît, ev dijminê hov ew ê hinde xwîna kurda dixwat ew ê binkevît û serketiniya me ye.